çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, dayikên hêja û delal, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî li me guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn kêliyekî xweş bi me re biqedînin. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Niha jî em li gel dayikekê ne. Dayika me bi xwe jî li navçeya Dirbêsiyê dimîne. Bi hev re jî em wê ji nêz ve nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ya ehlê û sehla ser çavê min gelkî bi xêrê. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wela baş elhemdulillah sax ya we ana ji berê çêtir elhemdulillah îşallah yê çêtir bibe. Înşallah ya Reb. Û xwedê berê jî em çend keçê bûn bayê me jî got berê hem rehmetê ez ê we bi cî bikim la ya bû em çû kirim ez xwe hê ma çû bûn tevî zewicîn. Yanî ji biçûkanî de bavê we destpêkê dixwest ku we meselen cihê we bi. Cihê me bi cî bikin. Ya de ka can ham navê te nas bikin, navê te tu qîza kê yî? Ez qîza Ezeto me ji Dirbêsiyê. Ya de niha tu bi xwe li Dirbêsiyê dimînî ne wilo? Ez li vir im, ez ewila xwe li vê yekê me. Em li vir çêbûn em li vê yekê ne. Ka destpêka ku meselen em bêjim zaroktiya te heger tê bîra te, ji me re behsa jiyana xwe bik di wê demê. Ê bi Xwedê zaroktî xweş bû, hevalê me dihatin cem me, em diçûn cem wan, karek cîrankî me hebû, em wilo alîkarî hev bi hev re dikir, xweş bû lê. Eh, erê wela gelkî xweş bû, îşela anayê bêtir xweş bibe. Belê. Erê wela. Niha ez bêjim herî bêtir meselen çi mewqif dihat bîra te ji zaroktiya te de? Bi Xwedê çi mewqif, hema zarokê me bi ser serê hev çêbûn. Herî bêtir we dilîst jî bi hev re meselen zaroktiya te taybet. Erê, em bi hev dûr dilîst, bi hev dûr pişî bûn, qîz dîsa em hevalê hev heval çêbûn. Belê. Em mirteh bûn bi hev re elhemdulillah. Belê. Cîrantiya me em ji hev re baş bûn elhemdulillah wek ana ka hîn çêtir îşallah çêbibe. Belê. Erê welleh. Yadê niha ez bêjim dema tu ciwan bû tu hevalên xwe wan herî bêtir meselen we bi hev re kar dikir, we bi hev re tiştek dixwend, we bi hev re çi dikir herî bêtir? Xwedê xwendina bes yanî tiştê qenc bû tiştê baş em ji xwe re diştexilîn. Û elhemdulillah hevaltî gelkî xweş bû. Û îşallah ana jî bêtir xweş bibe. Hevaltiyê hez dike xuyanê. Ez hez dikim. Mêvanê me maşallah yanî ez goneyê em deh heft mal de em bê qem tenê ne. Em dixwazin li civata me bi xêrê bin û pir bin erê welleh. Ya di niha tu behsa civatê û ev dike. Di dema berê dema destpêkê tu li mala bavê xwe bû. Civat wan çawa li derdora we digeriyan? Kê kê herî bêtir dihatin? Xwedê car û cîran hema ê nas û nenas me silavek li wan bikira ew dihatin cem me. Em dirin kûdekê çend cîranê me çêdibûn heme ana heta ana jî hîn tên cem me. Û yanî cîrantî xweş e û ê baş ji hezara ne zêde bûn gelkî baş bûn. Em dixwazin em tim bi wer û bi wan re bin. Erê wela Niha kî dema hûn dibû esir rûniştinê we bi hev re we behsa çi dikir meselen herî bêtir? Me behsa qenciyê dikir, behsa başiyê dikirin ev. Ya meselen her dayikeke digot min îro filan xwarin çêkiriye. Ya kurê min ev anî serê. Ev ev. Me me tiştê baş got. Tiştekek ne baş heba jî me dikir baş tiştê baş em dişexilîn elhemdulillah. Bê navê pê fire dibû û elhemdulillah ew saxiya we erê wela. Belê. Belê niha ji min behsa jiyana xwe bik meselen dema tu keç bû tu herî bêtir hez dikir tu çi bike? Niha her yek ji me xewn û xeyalekî me hebû. Meselen hilmekî me hebû, me dixwest em meselen xwendina xwe temam bikin yan em karekî bikin. Tu te bi xwe te herî bêtir çi hez dikir? Hema kar tê qey Karê malê. Karê malê gelkî jî hez dikir. Çi kar heba? Ez şevê em deqe û saet kar. Gişa min xeyrî keçê rûnê ez neelimî min. Ez nikarim xwe rehet bikim, ez kar dikim, elhemdulillah ji kar hez dikim. Bes ana ka heliyan ez ketim. Û elhemdulillah. Kar te têra xwe kir. Ma hekengî tê kar. Erê bi Xwedê bi Xwedê keçik elhemdulillah saeta te awan xweş bi kar dikin. Wala ez yek jî ez ji kara hez nakim, niza çima. Na ez gelekî ji kar hez dikim. Dî niha dayikên me karê çolê min dikirin. Herî bêtir kar hez dikirin. Bi Xwedê karê çolê min jî hez dikir, bi Quran yanî karê malê heta ana yanî dilê min heye ez gelek kara bikim. Alîkarî bi hevala jî bikim bes qewet nema. Ya din te behsa karê çolê kir. Herî bêtir we çi karî dikir meselen tu kê bûn hûn bi hev re diçûn, hûn diçûn kî derê? Em diçûn ji xwe cihê nêzîk çûn mola bi meknes me tanê vê zîwanê me pûş danî me xernûb danî me karê mala xwe dikir me xwarina xwe çêdikir me zarokê xwe bi cih dikir elhemdulillah me wan mezin kir. Erê wela. Te behsa xernûb kir. We ji bo çi meselen xernûb tanî? Me ji bo tenûrê me nan çêdikir. Min anî xwe lê dixist me çêkir. Ana nim mayî ana heba me dîsa me lê xiste me çêkira ê ana nim mayî. Erê wela me jî hez dikir. Nanê tenûrê. Li bajar bûn û te nanê tenûrê jî li bajar lê dixist mala we de. Li vir. Firna we hebû ya meselen tenûr? Tenûr bû. Belê. Te nanê xwe çawa lê dixist? Me ev ardû tanî me ji xwe çêdikir. Belê. Erê wela. Niha ez bêjim hevîrê we û te çiqasî dihişt meselen te çawa çêdikir? Me mêja sibaha dikir me hevîrê xwe dikir hema dinya rihnî dibû. Me tenûra xwe da da ma nanê xwe çêdikir. Û kî diha jî me digot bixwin, hûn efiyetê bixwin, nanê tenûrê xweş bû. Eh, erê welleh. Niha nanê tenûrê dema ez li gund bûm tiştek hat bîra min. Nanê tenûrê dayikên me wextê çêdikirin hinek rûnê erebî ji rûnê hûr. Û carna jî jî şekir. Ew nan germ e, hûr dikirin, piçekî ritûbet dixistênê û bi rûn û bi şekir çêdikirin. Ê me kuncî û hêk bû. Ê ev ji bo çî yadê? Ê we çi xweşik dike sor dike. Erê. Û tema jî xweş bû. Destpêka wê ye. Ama piştî çêdibe wilo wek şêraniyekî çêdibû çêkirin. A şêrîn jî şêrîn jî me şekir ser pê da dikir. Ew vê taliyê îca tedî hêk û kuncî bû. Belê. Ew jî nan xweşik dikir, tamayê xweş bû. Dê ne tenê ser nan, dibe ser kulînçe û biskewîta jî wextê çêdikin. Ser biskewîta wera gişa tê çêkirin. Belê. Hêk û kuncî. Belê ya de niha em di vî mijarî de ne. Te ekîd niha wextê cejn wan dihat te hezirê xwe kulînçe û tiştê wilo jî dikir. Erê wala eyd xêr dihat ser me hazira misilmana gişt ya Rebbî xwedê me kulîçe hevirê xwe nî kulîçe dikir me nanê xwe lê dixist me kulîçeyê xwe çê dikir ji bo eydê eh. Erê wala. Mesela dayikê me berê eydê çima hez dikin tim hezirê xwe temamî bikin? Yani dayika min bi xwe meselen li vîna rûyê wan dişo, tezîlata dike. Li ber wê jî kulîçê xwe lê dixe. Erê me eweliyayê giş me dest bi karê eydê dikir bi xêr û semet em û hazir misilman ya Rebbî em me karê xwe giş dikir xilas dikir îcar ma dora kulîça û nan. Belê. Ya dê niha meselen dema cejn tê hûn bi çi dihisin? Meselen şiûrê we çi ye di roja cejnê de? Xweş e. Xweş e. Gelkî xweş e maşallah. Êg zarokî biçe li bajarê din bin giştên cejna wî pîroz dikin. Cîran bi giştî li hev dicivin. Gelkî xweş e. Ev ya gelkî min kêf xweş dibin. Belê. Erê wallah. Niha meselen ez bêjim ya dê te behsa karê derve jî kir. Meselen dema ku hûn diçûn tu kê herî bêtir hûn diçûn we kar dikir? Xwedê karê me çi bû ev yanî çol bû ji bo nanê xwe me nêdixist. Ev kar bû lê. Ê tu kê hûn diçûn? Tu xwişkê te wan? Ez û qîzê xezûrê min xwişkê min tê wextê mezin bûn ew qîz em hev diçûn. Eh piştî zewicîn ji hekê çûn malê xwe. Belê. Erê wala. Çend salî zewicî? 13 sal nebû. Çima ya dê lo bi temenê biçûk? Bahê me zû me da. Goyî ez sax im bela qîzê min cî bin erê wala. Belê. Niha ez bêjim ne tu tenê 13 salî mana tu tezewica. Ez û keçikê te xwe xwe tenê û di xweyê min kemala xwe diçûn. Eh. Hekî mezin bû baş bû. Yadê meselen di wê dema tu biçûk te çawa mesel mesuliyat tehemul kir tu Ez gelkî tirsiyam. Digot ez çira çira ez ê zarok ez ê bînim û çira ez ê wan xwedî bikim ez tirsiyam. Eh û elhemdulillah wek baqê gula elhemdulillah xweşî min wan mezin kir. Xwedê wan mezin kir min jî wan mezin kir û qediya. Tu temenê biçûk bû te çawa zarokê xwe wilo mezin kir? Ê bi Xwedê Xwedê qedan wextkê xezûrê me hebûn li cem me keçik bûn. Xwedê bi te wan wela gişa alî me dikir û me bavê wan yekî tenê te dî. Bavê wan jî alî te dikir yan na? Na keçik keçik hebûn elhemdulillah na şükür. Eh. Na ew na. Nêzîk nedibû. Na. Erê wela. Nace te çawa ya bo dî tu ya bo we çawa hev? Keçê rokê em çûn çolê mervê me ne xerîb jî lê em çûn ji nav naz ber hidûd. Em çûn hevalê min de ji me qeriyan. Min jî giş ma xwe xwe kirim keçê hedê bi Quran heta vana çûra xwe vekin ez ê piştîkê pişta xwe kim ez ê werim. Xwedê em çûn em piştê xwe da hev me anî em çav şirta hat em tirsiyan lê min got anka nav zar de hûn hatin çin in. Xwedê me dî min got î valayê xaltîka min de xem nake. Em nema tirsin me pûşê xwe dîsa danî heta me kemilan me piştê xwe rahiştî em hatin malê ew bû welleh. Li wê dema hene te wî dî û merivê te yî jî te got. Meriv e. Yanî niha ez bêjim hezkirin çêbû yan na? Na na hema wilo. Hema wilo wî jî. Çavê te ket û hate xwest. Erê bi Xwedê. Wek dibêjin hub min ewel nezra. Ji nerîna yekem hezkirin çêbû. Erê welleh. Belê û jiyana te piştî wê çawa bû yadê? Yanî tu ji merhelakê derbasî merheleyek din bû. Meselen mala xezûrê te bi te re çawa bûn? Cîranên te dîte mala xwe jî hat guhertin. Cîranên te çawa bûn hatin guhertin? Welleh elhemdulillah gelkî baş bû. Mala xezûrê min jî baş bû. Sax bi Rebbî. Û zilamê min jî baş bû elhemdulillah. Heta ana baş elhemdulillah gişê wan. Belê. Erê welleh baş bû elhemdulillah. Yadê niha tu rojê xwe di van rojana tu çawa derbas dike? Ê bi Xwedê. Sibeha çi dike, dema tu radibe te Xwedê ma karê ku ji min karê ji min tê bi Xwedê ez dema karim. Niha em dihatin te karekî dikir. Te çi dikir? Çi dikir ez ê firavîna xwe çêkim. Hûn jî cem me bixwin. Sax be spas. Ka te çi hazir kirî îro? Cedera min ez ê çêkim. Ma ne heyrî van xwarina. Dibêjim cedera eklê em ed dera. Yanî wilo cê xwe de. Mesela jê hez nakim. Çi hez dikir ji wan çêkim. Sax be yadê destê te sax be hûn jî efiyetê bixwin. Sax be qurban sax be Rebbî. Yanî niha ez bijim meselen karê malê te tiştekî kirî tiştê ser dista. Ê ser dista. Tentene, neqiş. Tentene min çêdikir hema havana min çêkirin. Û gelek wek vana min çêdikirin me ji xwe difirotin me sebra xwe pê tanîn. Eh ê ana zeman karim kelîkê çêkim Quran. Ev morîkê serê me me çêdikirin. Eh ê ana ka zeman karim. Ana ve ev ev hibriya li ser serê te te morîkê wê çêkirin. Min çêkirin. Eh gelek min çêkirin ana ka ji bala min çûne. Erê bi Xwedê. Kirasê te jî pir xweşik e, rengî jî xweşik e û balkêş e. Yani ne eyb ji mezin mezin. Na bilekis yê wek te gerek cilê wilo li xwe kin. E gerek kiras û xeftanê wan tim hazir bin. Ew hey kêfa min ji wan re tê. Ez bi qey eyb. Na te eyb. Ne wilo? Na. Ne jê fedî bik û ne jê şerm bik. Ez ji te bibêjim tiştekî xweşik e û mere tim û dayim jî li xwe ke bela qeç. Yanî niha ji min bêj ehfadê te tên derdora te. Tu çiqasî van kêf xweş dibe? Wele gel kêfam hazira bi wan tê elhamdulillah ku zarokên min tê cem me roja eydê wextê Eydil em lê çi minasebe kêf hebe mêvan kîm bê ew hazir bin Yanî gel kêfa min tê welleh. Niha ji min be Eydilom çi te anîn vê salê? Eydilom ê pere anî ê Şêx Fecman anîn saeta te wan xweş be. Awa xweş te elhamdulillah. Baş te ji bîr nekirin. Na na. Heya ana ez qeyim hîna tiştek ji cexwar nebiriye. Wa ey na çima. Na welleh xwedê bi te wan. Ez seqî nakim ez ê hûn guren. Tînin welleh tînin. Belaqa mere erê sexî neke. Ya de ez çawa bêjim ne her tişt bi diyarî û bi hediyê ye. Mere ya muhim dilê wê kêf xweş bike. Belê dilê min xweş bi xwedê dilê te hazira xweş bike. Belê. Naj min be cejna te çawa derbas bû? Elhamdulillah. Çawa bû îsal? Gelkî xweş bû elhamdulillah. İnşallah yê xweştir bibe. Sax bû ya dê. Niha tiştekî dawî tu bixwazi bêje te tiştekî ji bîr kir bibêje. Ne? Ma çi bêjim wala gelek zarokê min jî komek mirin. Çima ya? Sê xort xwedî emrê xwedî. Erê wala emrê Xwedê welhemdulillah ser seraser çava ez ca van şehîda ne çêtirim elhemdulillah ez van şehîda û elhemdulillah emrê Xwedê bi ser seraser çava û stim bê elhemdulillah ya Rabbî. Elf elhemdulillah ya de îmana te bi Xwedê pir heye. Elhemdulillah gelekî. Ber wê jî Xwedê li gorî dilê te. Elhemdulillah ya Rabbî sax bi qurban Xwedê miradê we bike saeta we xweş be. Xweş bûm bi dîtina te û naskirina te. Qurbana çavê we ehlê. Him jî çekê te rastî jî xweşik in. Yanî nediguhertin. Û nebe meselen çima ana ne wextê wê yan ev kengî ket bala te li xwe kir. Ne temam saet xweş. Ne wilo? Belê. Bela mere kêfxweş be. Belê. Em bi xwe bi xwe dilê xwe kêfxweş Belê wala em eh belê wala belê saeta xweş bi xebara te. Xwedê emrekî dirêj bi te diya dê. Bidî we jî inşallah Em kêfxweş bûn. Saeta xweş qurban. Saet xweş. Ser sera ser çava qurbana we. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.